Dilşêr Bêwar nivîsî Toza Çilsipî. Birêz, bawer im hewce nake ku tiştên te şahidiya wan kiriye û dikî dubare bikim. Serê kaniyê li ku xitimî û cara ewil kengê derbû nizanim. Niha dema ku lê difikirim, zewaca ku divê her kes di mala xwe de bijî, bi min jî rewşeke gelekî nakok û tevlihev e. Wisa hest dikim ku ev daxwaz ji tirsa baweriyên olî diza. Belê, ev rast e. Rast xoşewîstiyê tarîf dike. Bi hevrebûnê tîne bi bendê mehrê ve girê dide. Ecêb e. Di ekranên telefon û kompîturan de me agirek gur û yek sar dikir. Rih û beden diazirin. Bi rêya çavan û guh tendûrekên ku di bedenên me de veşartî hilpijikîn. Nalîn û kalînên me box bi ekranan û dîwarên sar û cemidî dixistin. Di van kirinan de cila zewacê li xwe kiribû ne dihat bîra min ne jî li ser bala min bû. Lê wexta ku me xwest êdî em rû bi rû li hev rûnin û di arê bedena hev de bişewitin. Wê hest û daxwaza bi salan e hişê min dagir dikir, serê xwe ji xewê bilind kir. Şertê zewaca divê her kes li mala xwe de bijî me qebûl kir. A rast min da qebûlkirin û em ketin wê rêya ku zêde najot. Helbet sedemên ku nehiştin ev daxwaz welew xeyal bijî wê hebin. Lê sedem çi ne ez bi xwe nizanim. Birêz, wekî tu jî dizanî me çavên xwe li welatên cuda li dinyayê vekiribûn û her wiha li taxa şareke hevpar bi cî û war bibûn. Bi salan hay û baya me ji me çênebû ta ku em di pişt ekranan de rastî hev hatin. Wexteke dirêj em di paş profîlên tarî bê wêne de li hev rûniştin. Coş û peroşa ji hevnenasînê dinizlî û mereqa hev û du nasînê gur dikir. Em dûr û dirêj diaxivîn. Kêf û henekên me barê heyatê sivik dikir. Piştê demekê me wêneyên xwe yên rastîn danî ser profîlên xwe. Dilê me li wêneyan rûnişt. Wêne û tarîfên me dabûn hev dema bibêjin yekbûn. Wêne çûn, wêne hatin. Kêm zêde êdî me şewl û şemala hev nasî. Wê nasînê bi xwe re dawî li nivîsê anî û em ketin merheleyeke din. Êdî serê her êvarê heta derengiya şevê em bi rêya dîmenan rû bi rû bûn. Em her yek li mala xwe û li ber ekranan me dixwar, vedixwar û pev şa dibûn. Me xwarin çêdikir, li fîlman temaşe dikir, em dikeniyan, digiriyan. Heta gelek caran em bi hev re diketin serşokan û me xwe dişûşt. Bi kurtî em bibûn xwedî heyateke hevpar a bê temas. Piştî dînokê min teklîfa zewacê gihand min li ser kompîtorê di cî de ez bûm teltek ji cemedê. Tişta ecêb ew bû ku heta wê kêliyê me hîç ji hev nedipirsîbû em li ku dijîn. Belê, em bi heman zimanî diaxivin û ji heman nijadê bûn. Tenê me dizanî em her yek li welateke cuda hatine dinê. Dema bi wî dînîtî û dengê xwe yê dil ji min bir deng li min kir, ji nav wê qeşayê filitîm. Bi berkenîneke sivik re min daxwaza wê erê kir û bi tîqetîqa wî got. Dînê her tişt temam. Lê em hê nizanin em li ku jî dijîn. Bi eşkerebûna warê em lê dijîn re em ji kenan zikopişto bûn. Malên me nîzikê hev bûn û em her du jî bi tena serê xwe lê diman. Bi israr û îqnakirinê me li hev kir ku wê bi zewaca me re tiştek zêde neguhere. Li gor pêdiviyan em ê her malên hev û dîsa li gor daxwaz û pêdiviyan em ê li malên xwe vegerin. Cara ewil li xwaringeheke meşhûr a taxa em lê diman li hev rûniştin. Belê, bi hev re sal borandibûn. Me ne tenê bedenên hev, aliyên herî tariyê rihê hev jî nasîbû. Lê dîsa jî vê hevdîtinê tirsek an cemidandinek xistibû dilê me, hîç nebe yê min. Bi bihurîna kêlî û deqeyan re hêdî hêdî em bûn kesên berê yên ji hev qayîl. Heta derengiya şevê em bi nav kûçe û kolanan ketin. Me maç ji hev dizîn û ramûsan diyarî hev kirin. Destê me li hev aliyan, beden û hilm û hênase û bêhnên me li hev banîn. Kêf kêfa me bû û dawiya her kêfî jî tê mixabin. Ez heta ber derê avahiya lê dimam birim. Xemgînî, xweşî û hesret ji me diweşiya. Bi mirçînên dawî re wî berê xwe da mala xwe û ez jî ketim avahiya lê dimam. Piştî hîn haziriyên piçûk bi merasimeke sade em bi fermî zewicîn. Me herduyan ji bo em derkevin sefera şirîn bo deh rojan destûr ji kargehên xwe wergirtibûn. Destpêka sefera me ya şirîn wekî xewneke bû. Em her du jî têra xwe bi coş bûn. Kêfê jî di wan kêliyan de dikaribû ji me hesûdî bikira. Li ber agirê di pêrxinga modern û şewla findanan de me ji qedehan û lêvên hev şerab dinoşî. Bedenên dixwestin kêliyeke berî kêliyan hev binasin bi coş ditirtilîn. Wan tirtilînan hişt ku bedenên me xwe ji cilan bikin. Demeke dirêj bedenên me li ser xalîçeya li ber pêrxingê arê hev nasîn. Ji bo lukteya şadiyê me berê xwe da nivînê ku wê şadiya şeva me ya ewil bike. Bi kêf em ji sefera xwe ya şirîn vegerin ser karê xwe. Hema bibêje qasî salek cana li mala min, cana jî li mala Dînok em her şev li hev dibûn mêvan û piraniya şevê em pev şa bibin jî em tu carî negihîştin wê lutkeya pevşabûnên ku me di şevên bêtemas de dadabûn. Li du salek çûn û hatinên me hêdî hêdî kêm dibûn. Me tu sirr û meraq li gel hev nehiştibû. Bi gotineke din me xwe bi her awayî şût û tazî kiribû. Ji bilî sirr û sermaya ku em dorpêç kiribûn, tiştek balkêş ku em li gel hev rûnên biaxivin û dêriyeke nû li xwe vekin nemabû. Lewra jî ji hev dûrketinê komê xwe bi lez xwar kir. Axaftinên me yên bi dîmen jî êdî veguherîbûn deng. Vê cure têkiliyê jî zêde neajot û deng jî veguherî nivîsê. Êdî êdî nivîsê jî dawî li xwe anî. Heyata me ya bêtemas em ber bi temasê ajotin. Temasê jî em kirin tozeke çilsipî.